گرچه د دماوان 2 سالên dawiyê da bi sedemê şerê Daeş ve Emerîka bêtir, pesna Herêma Kurdistanê bi taybet hêza pêşmerge dike. Lê di rapora salane ya Wezareta Derve tomarek ji pêşelkarên mafê mirova azadiya rojnamevaniyê xistine berçav. Wezareta Derve ya Emerîka di nûtirîn rapora xwe de navê Herêma Kurdistanê xistiye nava lîsta wan welatên ku têda mafên mirovan têde bin pêkirin li sala 2015 de. Rapor beşeka zor ji bo behsa herêmê de bin kiriye û li ser wan pêşelkarên ku li hember ênartî hatine encamdan û amaje jî bi pêşelkarên dinên azadiya rojnamevanî kiriye li Herêma Kurdistanê di sala derbasbûyî de. Wezareta Derve Emerîka bi zelalî amajebûyekî jî kiriye ku ênartî take kenala serbixwe li Herêma Kurdistanê û navê kenalên din jî digel hizban da aniye. Raporê ew yek jî xistiye berçav li 16 Şubatê sala derbasbûyî bi rêveberatiya ragihandina Wezareta Rewşenbîriya Herêmê biryar da bi sekinandina karên kenala ênartî bêheceta bilavkirina dîdareka kenalî digel melakîrêkar Emirê Birê Ensarul İslam. Raporta Wezareta Derve Emerîka behsa wêyekî jî kiriye bi sedemê ve guhastina wan xwenîşandanên ku li sala derbasbûyî de li deverên cudayên Herêmê de hatiye encamdan. Hêzên Ewlehiya Herêmê azadiya rojnamevanî sinûrdar kiriye. Her di raporê de hatiye nivîsîngehên kenala ênartî li meha Tişrîna yekem heya kanûna yekema sala borî li bajarên Hewlêrê û Duhokê hatine daxistin. Wezareta Derve Emerîka amaje bi dosyeya teqekirin li Şahswar Ebdulahid xwedî kenalên ênartî grûpên kompaniyeyên naliya kiriye ku li sala 2013 ve bi zava terorkirina wî hatiye dan. Her wesa rapor behez ji biryarên dadgehê kiriye ku heyan ha keysên tu gaveka din neçûyîne pêş. Behsa wêyekê jî hatiye kirin herçenda sala 2013 ve yasayeka taybet bi mafê destkeftina pêzanînan li Parlemanê Kurdistanê ve derçûye. Lê hikûmeta Herêmê tu bi zavek nedaye ji bo bicîkirina vê yasayê. Di heman demde Wezareta Derve Emerîka nivîsaya kanalên Kurdistan TV û Rûdawa Partiya Demokrata Kurdistanê li deverên bin de salata van hizban da li Duhok û Hewlêrê agehî bi wan têne dan û hevkariya wan tête kirin. Li Parêzgeha Silêmaniyê jî ku yekêtî û goran têda bala destin, kanalên Kurdsat û gelî Kurdistana yekêtî dikarin dest bi agehiyan bige. Ev jî amajeyeke ji bo yekê dezgehên serbixwe rêgirî li wan tê kirin ji bo geştin bi agehiyan ku rapor jî tenê ênartî weke kanalekê serbixwe binav kiriye. Hindek ji çavdêran jî doyê bawerê dane ku ev amajeyekê nerastexwe ye Wezareta Derve ya Emerîkayê ji bo hebûna du îdareyê li Herêma Kurdistanê. Her wiha di beşeka dina rapora Wezareta Derve amaje bi bûyerên 12 Tişrîna yekema sala borî kiriye ku rêgirî li serokê Parlemanê û parlamentarên goran ji çûna wan ji bo Hewlêrê hatiye kirin. Hevdem careka din jî behez ji dosyeya terorkirina Kawa Germiyanî jî hatiye kirin. Rapora Wezareta Derve Emerîka salane tên belavkirin û hemîşe li ser astê bilindên vî welatî ku behs têne kirin cihê girîngî pêdanê û giringin ji ber ku rastexwe lê piştî belavbûna raporan tên bersivdan. Ev rapora Wezareta Derve Emerîka di demekî de ku her du rêxrawên Amnesty International û Human Rights Watch li ser bûyerên meha Tişrîna yekema sala borî du rapor li ser Herêmê belav kirin û têde amaje bi daxistina nivîsîngehên kanala ênartî kirbûn li Hewlêr û Duhokê.